Mehmûd Sebrî yek ji nivîskarên Kurd yên navdar e li bajarê Hesekê. Xwedî bandoreke berçav e li ser wêjeya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Ta niha wî neh pertûk bi zimanê Kurdî pêşkêşî Pertûkxaneya Kurdî kiriye û sernivîseya hin kovara jî kiriye. Piştî govara xwe nav me derxist û min jî tê ez bi kurdî nivîsand, min îja dest bi bi helbest û nivîsandina kurdî kir. Evana ji ji 96 çap bûne heta 2013. Neh pirtûk di 17 sala de. Di destpêka damezrandina partî li Rojavayê Kurdistanê, Mehmûd Sebrî tevî refê wê dibe û gelek caran di dema Şoreşa Berzanî de çûye Başûrî Kurdistanê û di dîroka xebata xwe de rastî gelek azariyan hatiye. Ez di partî dimam ji 59 ta 72. 72 ez çûm kongira partî me Barzanî dît gelek cara. Ez pêr axivîm min dî wilo yanî mutewadi bû bi bi şetrenca dilîst bi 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 pêşmerga re. Mehmûd Sebrî yê bi nasnavê Evîndarê Xemgîn di gelek qonaxên xwendinê re derbas bûye. Pêşî xwendina olî, piştre dest bi ya fermî kiriye û hevjiyana wî dibe pêşgir jê re. Ji heft saliya xwe de min li cem melayên Kurd ên oldar xwendiye. Piştî bakalorya min saf xas pêşkêş kir li Şamê. Me ehliyetê telîm stend. Piştî ehliyetê telîm me hiqûq jî stend sala hefteyî. Piştî hefteyî diplomek min xwend. Li Hesekê Mehmûd Sebrî lêvegera nivîskarên Kurd e û wan ew wek serokekî şanaziyê ji Yekîtiya Nivîskarên Kurd li bajarê Hesekê hilbijartine. Îvan Hesîb, Rûdaw.